Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bîner û temaşevanên hêja. Bernameyeke din, şeveke din ji şevên hicranê. Her di vê şevê de jî wekî caran peyv, helbest, nîgaş û muzîk. Bi qasî 45 deqeyan em ê bi hev re bin. Hewldana ku hindek asoyên nû em zeft bikin û hindek bîr û boçûnên derbarî helbestê, peyvê û rewşa îroyîn ya helbesta kurdî li Rojava. Hûn her du jî bi xêr hatine helbestvanê me yê kurd Beşîrê Mele Newaf. Her wiha hunermendê me yî ciwan, dîsa ez ê bêm ciwan kêfa te tê ez bêm ciwan Zekeriya Smaîl ez pir kêfxweş im. Beşîr dîsa di bernameyekê de hinekî em derd û kulê xwe ji hev re bêjin. Hindekî em li xwe mikur werin, hindekî em behsa derd û êşên xwe bikin û xewnên xwe û em bêjin gelek tişt, em bûn şahidê gelek tiştan di vê jiyanê de û helbest jî bû şahid bi me re. Eger pirsek wisa destpêk, eger mirov bibêje ha ka helbestvanê kurd li aliyekî û helbesta kurd jî li aliyekî, ji xwe tevî em bêjin dûrî hev nakevin gelekî, lê dibe ser encama wî helbestvanî nivîsandina wî di van salên dawîn de, di rewşa rojavaya îroyîn de. Mirov wisa hewl bide zeft bike ka bi çi mijûl ev helbest. Ev helbestvan jî pêr. Bi rastî bi taybet di pêvajoya van salên dawî de Belê. Em karin bêjin encam û berencamên sedsalekî. Çima? Bi taybet Rojavayê Kurdistan Qonaxên dîrokî ku em derbas dikin ku gelên Kurd di seranserî dîrokê de Qeyser van pêş 60 salên ku serpêhatî bi serî wî dihatin, xweşiktirîn ciwanê xwe wan keçên gulîzer, xortên simbêlsor ku xwe gorî tekoşîna ji bo mafdariya vê civakê wî siruştî pêk werîne. Heger ji bo wehan gorî ji bo ewqas tekoşîn, ji bo nasnama civakeke windayî di seranserî dîrokê de, heger helbest yan huner jî xwedî lê dernekeve di baweriya min de gerek ew helbestvan, ew huner, ew hunervan ji xwe re çarakê biger. Çima? Heger em vegerin li hemû şoreşên dinyê yê ku me yan xwendinên yan ku di dîrokê derbas bûnin, çendî aliyê wê yê hunerî, aliyê wê jêvanî lîteratorê, alîkariyî bi guhertin û veguhertinan bîrî netewî yan bîrîn ji bo azadî, wehya azadiyê çiqasî alîkar ji bo wan kesên tekoşer û siyasetmedaran re ye. Ji ber peyama hunerê, peyama wêjeyê peyameke ji bo teqîna pirsa ronahiya ji bo eşkerekirina dagîrkeran û zor û zordariyê ye. Çawa ku siyaset, bîrî siyasetî, we'yê siyasî li çi digere, ji bo rêçên azadiyên ji bo civakeke dagîrker digere ku wê ji zulm û zorê xelas ke, Aliyê wê yî peyvê, aliyê wê yî bedewiyê, aliyê wê hezkirinê ji helbestvan û hunermendê wê tê xwestin. Civakeke bi alîkî tenê be, ne mimkun e dikaribe xwedî li nirxên xwe derkeve û bibe azadîxwaz yan jî tiştên afirendêrê ciwantirîn ji bo civakeke wiha li dar xîn. Ev yanî ji aliyê xwe yî teorî de gerek wilo be. Lê îro ro em bên û hewl bidin îca zeft bikin. Zeft bikin. Tiştekî wisa berdest, berhest, berçav ku em bikarin bibêjin îro ro ew ên ku helbestvan in li vê qadê, li vê erdnîgariyê ne. Ew derd û êş zeft kirin û ji xwe te bi em bêjin cangoriyan dest pê kir. Yanî ji wir û zêdetir mirov nikare êdî behs bike. Heta kîjan radeyê? Kîjan radeyê? Yek jî. Belê. Derbirîn û di dîrokê de çesivandin û hetanî kîjan radeyê em bêjin ew bejnên bilindiyên wan bûyeran û wan êşan û wan derdan û wan xewnan em bêjin di peyvê de çesivandin. Li gorî em bêjin peyçûna te, li gorî xwendina te, li gorî tiştêk te dîtî û te bihîstî. Bi kovar û rojname û televîzyon û radyo û mehrecan û semîner û nizam çi vê xircira xwe gişî a li Rojava. Ez naxwazim aliyê wê yî yanî tarî neyînî gişî bêjim neyînî ye û ji xwe li gor erk û nûneretiya vê qonaxê dijî ez nikarim puanin yanî pêlin bedew jî bidê me de. Ji ber ku sedemên wê nî bingehîn hene. Belê. Yanî civakeke ku ji hemû tiştê xwe hatibe tiştê wî nirxê wî yê herî bingehîn zimanê wî ye. Heger miletekî ku bê ziman be bi taybet ku zimanê wî winda be wê çawa karibe bi derbirînên aliyê wê yî bedewbûn û spehîbûnê li dar xîne. Em giş layê wê qonaxê ne bûn ku qonaxeke me derbas kir heta di dibistana de me nikarîbû bi zimanê xwe yî kurdî ji dervî pola em bipeyivana muxbir û istixbarat ser me datanîn kesê ku bi kurdî bipeyiviya ew ceze dixwar. Ji bo wiha qonaxê û miletekî ku bi zimanê xwe perwerde nebûyî û nebûyî xwediyê nasnama xwe, helbete ku di qonaxên wilo de tiştên pêwîstdar jî wê aliyê wê yî seqet gelekî hebe. Ez karim bibêjim mexabin ê ku hebûn jî ku îmkanî û derfet li ban wan hebûn, lê ewana di bingeha xwe de ne li ser koka nasnama xwe mezin bûbûn. Heger ew kesana ku li ser koka nasnama xwe mezin bûbana û şîrê Melê Cizîrî û Ehmedê Xwanê û Cegerxwîn hinekî vexwaribana ya, ez dibêjim belkî îmkanî li ba wan hebana, karîn bûbana bersiva vê qonaxê bidana. Ew koka nasnamî ya koka ziman em çevdû yanî erê mesela ziman nasnameyê der bes li gorî rewşa miletekî bin li gorî rewşa miletekî bin dest. Ew ziman qalikek e heger ziman wextê ku winda bibe aliyê wî nî hemî lehengiyê wî tê de ne, nasnama wî tê de yê, serpêhatiyê wî tev di tê de ne. Dema ku ew ziman winda dibe jî ji xwe ew tiştê dijî pêr winda bin. Lê bes alîkî wê nî di heye em wek kesên ku aliyê wê ku em ê ku Xwedê giravî gerek bibana bersiv ji vê qonaxa hanê re ewana mexabin careke ez dibêjim ne li ser koka reseniya pêdiviyên civakeke bedew ku îro karibe wa bersiv ji aliyê wê nî edebî de. Ez vê dibêjim ewana li xwedî li nas li pêşî gerek bihatana perwerdekirin wan qonaxên pêşî xwe amadekirî kirîbana ya wê karîbana îro bibana bersiv ji vê qonaxa hanê re. Ez nabêjim li sifreyê de tune nin ema ji bo van goriyên ku îro ku em didin ji bo civakeke azad û serbixwe li himberî wê na li kêleka wê aliyê wê yê lîterator aliyê wê edebî lawaz. Erê ji xwe em bibêjin yanî wexta ku mirov tê hewl dide van kêlîkan, van koşeyan ronî bike û bixwaze em bêjin gengeşeyê û guftûgoyê û munaqeşeyê derbarî van xalan berfirehtir bike ji bo yî asasê xwe ji bo yî em nas bikin ka serê me ser çi balgehê, çi bi me hatiye. Yanî te behs kir mesela zimanekî binpêkirî, çewisandî, qedexekirî, xeyalek talankirî, zuxakirî di wê çarçeweyê de lê kurdên erebînivîs îdî hene. Yanî heger em behsa xwe û tiştê bi serê me hat û qedexekirinê û çawa em zimanê xwe perwerde nebûn. Yê xizmeta pirtûkxaneya bilî zimanê kurdî dike. Yanî em bêjin bi zimanê erebî nivîsandin. Bi zimanê erebî nivîsand perwerdeyî û tu zanî mesele çawa ye û em giştî rabûn. Lê hindek kêlîk hene meselen zeft kirine di nivîsên xwe de. Derdê Kurd, xewna Kurd, xeyala Kurd, birîna Kurd, tarîxa Kurd, nexşeya Kurd, perçebûna Kurd, sînorên Kurd yanî wek naverok bi kar anîne. Baş ya waya yanî ew ji alîkî dî ji xwe ji bo kesayetiyan wek rewşenbîr û wek xwedî derketina li aliyê ruhî civakê ew yek jê du aliyê wê hene. Yek jê alîk yekî taybetiyê taybetmendiyê nivîskar û rewşenbîr hene. Ew aliyê wî heger ku xwe mînayî ku kesekî şoreşger be heger ku bi şoreşvaniyê xwe çek neke nekeve nav civakê û êş û derdê wê nizanibe wê nikaribe pêşkêşiyê jî ji aliyê wênî siyasî re bike. Ji bo rewşenbîra ji bo nivîskara jî aliyê wî yê subjektîf aliyê wî zatî heye. Aliyê zatî heger em xwe çek nekin bi zanista, bi çanda berî berî her tiştî a netewî, dû di çanda navnetewî. Heger em ne xwedî wan îmkanî bin êdî em ê nikaribin wekî kesekî ku çû bi şer û bê çek bi. Eger ew yek aliyê wê aliyê di dwa jî mixabin yanî qonaxekê em derbas bûne belkî nîv qirnî zêdetir jî Nivîskar û rewşenbîrê ku hebûn jî di malzarokan siyasetmedar û aqlê siyasî hate mezinkirin. Ji bo wilo îro têvîliyê ku îro rewşa Rojavayê Kurdistanê dixwîne, dixwe, sedemê wê nî bingehîn a di dwayê ku ew nemûzec yanî ew şêwazaya bi mejiyê siyasetmedaran difikire. Çima tê xwe têxi şûna siyasetmedaran, xwe têx şûna karê xwe yî ku tu ji bo civakekê, ji bo aliyê wê nî wijdanî, aliyê wê ruhî dipeyivî. Ev mesele ji bo em bêjin geşkirina xîtaba rewşenbîrî bi giştî. Di wê çarçeweyê tu behs dikî. Ez wê çarçeweyê dibêjim. Gerek e kesên rewşenbîr bî yan yan helbestvan bî yan hunermend bê, ew têkeve aliyê ji dûrî aqlê siyasî û hizbitî derkeve. Ne ku wateya ku bela dûrî siyasetê bi na, ber ku her tişt bi siyasetê bi girêdayî. Gerekî ku kesê rewşenbîr û zanar têkiliyê bi siyasetê re hebûn karibin siyasetê şîrove bike. Bes xwe dixi şûna siyasetmedara an jî dibin di pey siyasetmedara. Yanî mirov bêje bi alavên siyasetmedara rewşenbîriyê dike. Rewşenbîriyê dike. Temamen wextê ku tu tu ne bi alavên xwe û tu ne bi dezgîn û a derfetên ku te çêkirinin tu tekoşînê û bike tu ti encam û berencaman tu zeft nakî. Ji xwe aloziya ku îro mejiyê rewşenbîrî yan jî ê hunerê ku tê de ye em divê di gerekê em li xwe vegerin û em nirxandinekê bikin êdî em karibin ji xwe re felekekê û şopekê ji bo vê civakê, ji bo xîtaba vê civakê aliyê wê yî çandî û aliyê wê yî hunerî peyda bikin. Belê, belê. Ca heger em wisa berdewam bikin, ne şe'rek tê xwendin. Bi Xwedê me li muzîkekê guhdarî dikin. Zekeriya wî wilo polî poşman vegere Amûdê. Ka em ê tanî çi bikin? Ji ber em ê wilo seqayê biguherin. Bera tişkî ji me re bêje. Bi dengê xwe yî wilo xweş. Ji bo hinkî bêhna me jî vebe. Baş em jî dixwazin vê guhdarî bikin. Em ê vegerin. Fermo Zekeriya. Ez ê stranekî a strana xwe a ya şehîd ji wir bêjim. Fermo. Ev stran gotin Helbestvan Bavê Tarî û awaz Nûrî Elî. Ev stran jî min tomar kirî. Belê. Belê ez diyarê hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê dikim. Fermo. Poşman im lê wî canî lê wê xwîna ku min danî ev baca welatê min e ev baca welatê min e her kes divê vê bêzanî her kes divê vê bêzanî Şehîd rûmeta jînê ne Şehîd comerdê xwînê ne. Divê xwîna sor birije ji bona kerwan bigihîje. Divê xwîna sor birije ji bona kerwan bigihîje. Bo zengilê azadiyê, bo zengilê azadiyê vedeng bide û bikelije, vedeng bide û bikelije. Şehîd rûmeta jînê ne, şehîd comerdê xwînê ne. Tiştê bûha xwîn û can e. Ji bo welat çi erzan e Tiştê bûa xwîn û can e Ji bo welat çi erzan e Were ser gora min dayê Were ser gora min dayê Xewna te jî Kurdistan e Xewna te jî Kurdistan e Şehîd rûmeta jînê ne Şehîd comerdê xwînê ne Hey lê dayê lê dayê. Bi çûna min megrî dayê. Bililîne dil semayê. Ez şehîd im pakrewan im. Ez şehîd im pakrewan im ez mêvan im. Destê te sax Zekeriya. Ev çend salî bû te fêrî tembûrê bûyî? Ji te re got sefa yekemîn. Te li medreseyê lê dixistin? Wextê ez Helebê bûm. Tembûrek ji min li malê hebû. Erê dest pê kir. Kê tembûr anî malê? Ew bavê min ew jî lê dixe. Ew jî lê dixe. Belê belê. Beşîr kam çî guhdarî bikin îşa. Em ê tê çi ji me re bixwîne. Hey divê em Ez ê tişta ku herî ku bandor li min kir di vê qonaxê de min dayikin nas kirin kurê wan tek bûn, yek bûn, wehîd bûn yanî û hem jî hezkiriyê wê malê wê tarê bûn. Ez wan ji nêz bi min nas dikirin. Di tekoşîn û qonaxa vê serdemê de heta şehîd ketin min nikarîbû tiştek bikira ez tenê karim bi navê. Diya wan li ser êş û keserên ku li ser wan kurê xwe dianîn ez bêjim. Fermo. Dîwar. Çavê min bedewê tarê. 20 salan ez li ber deriyê mala bavê te pasvan bûm. Min nehiştî ba bi bayîtiya xwe di ser min re derbas be û xwe li dêmên te xîne. Ez ê vê dergûşê bi xwe ve girêdim. Min gelek hêvî û xewn bi lorîkan li ser te dihûnandin. Maşallah çavê te mîna î di mircanan diberiqandin. Ma diket bîra min tê bibe strana êşê. Kê dizanî tê bibe mezlûmê tarê. Dibe ji ber wê bû min pêşenîka te ji çav şîrînokan bi şimê re kiribû mînayî baskê çivîka berfê. Hêza min heba min ê ev dîwar bida erdê, min ê ev qerpal û kofî bixistana gora dîrokê. Di ûcaxa we de agir didoşi. Bi şîva we re diponije. Di navbera me de dêmên demên hesînî, dîwarên sêalî ya min dikişîne xemê. Di pêlava we de mîxên sêniçik hebûyî. Di pişta we de şûna kêreke zingarî û her devê te li kem bûyî û bi çavan dikenî. Ez van giran tev de bi ser serê xwe de dakim, ez bi van çolan kevim şev û rojê bankê. Kes nikare vî arê di dilê min de sar ke, çavê min xweşikê tarî. Ya min diqeherîne û nawqa min vala dike. Nîgaran di hestiyê min de ba dide û kula min dike dehqat. Kurika min, gelo dibe ev cêwiyê te be? Bi çavbeloqan di kulîna çavê diya te de pal dide. Te bîr dibir ev jiyaneke berfireh be. Di çapa dilê dayika te de hevnayê kurika min. Ez ê rabim pozê îblîsê nefsa xwe bişkînim. Ez ê kevne postê xwe bavêjim biqetînim. Ez ê tola te ji çi û çi bistînim. Ez ê bi zeviyê genim kevê zîwanê rakim bişewitînim. Ji bona te ez ê bi ewran ve raperkim. Pencera bavê te bêdestik e. Ez ê şara serê xwe bidestikim û ez ê bi sînga vî dîwarê xînim. 20 salan min bêhne te jimartin û ji te têr nebû. Te himbêza diya xwe kurdê berda. Te eyşa welo bê aram hiştî. Bi dû kîjan edûlê ketî çavê min bedewê tarê. Spas xweş. Pêşî tiştekî nih meselên çapê û der tiştek heye ber dest. Min tiştek çap nekiriye mexabin ji ber ku derfetê min tune nin ku ez wan bidim ser hevdû. Tenê tiştê ku min kar dikim di vê qonaxê de hinekî aliyê şano ez tekestên şano dinivîsîm. Yanî yanî pirtûk ana çap dibin. Pirtûk ana yek jê me amade kiriye pênc tekestên şano tê dinin li ber çapê. A şano ne helbest. Na helbest na. Ana ji salên notî û vir di 80 not tê bîra min. Yanî 88 88 89 heta ana te tu pirtûk çap nekirine? Na me helbest çap nekiriye. Ji heftê û niha de ez helbestê dinivîsînim min çap nekirî. Yanî tu ê min wexta ku tê bîra min. Rast. Baş e. Kamê em ê wiro wan wan roja jî bînin bîra xwe ro. Ev ji ku hat mesele? A helbestê. He. Belkî carek dî jî me. Yani te behsa şano kir, ji bo ez bigerim mesela şano jî. Yani mesela carna carna ez ez dipirsim ez dibêm çima helbestê? Yan mecbûr bûn me gişa bi helbestê dest pê kiriba. Gelek dipirsin çima helbest? Çima filan bêvan helbestê dinivîsîne ê me ez nikarim helbestê binivîsim. Ew ji ku tê yani? Di baweriya min de ew tiştên wênî bingehîn henin. Yek jê atmosfera. ku însan tê de, mirov tê de jiyan dike, ew jî ji xwe qonaxê dema ku biçûkanî derbas dibe. Erê. Belkî her mirovekî îmkaniyatê wî, derfetê wî hebin ku karibe bibe hunermend yan bibe şanogerek yan bibe helbestvanek. Nisbetî me ez di maleke xwendina helbestê tê de diyardeyek bû. Bavê min mele bû helbestên Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanê û Seydayê Cegerxwîn dixwendin. Pê ve girêdayî mala me jî hinkî guftûgo û gengeşiyên aliyê siyasî tê de bûn. Belkî ewaya bû bandora yekemîn sedemê wê ku ez bi helbesta kurdî ve bêm girêdan. Bi çûkaniya xwe min helbestê Seydayê Cegerxwîn ew sirûdî pir min ezber kiribû. Min di 78 de yekemîn helbest nivîsand. Derfet çêbû ku min şensê min bû ku min Seydayê Cegerxwîn jî dît. Min helbesta xwe jêr xwend, ji xwe nayê bîra min heta ew malkê wê jî ez nayê bîra min. Ew jî hinek tişt in ji min re gotin. Ew nivîsandin bi latînî bû Beşîr? E, latînî bû. Ez ji 64 di bi latînî nivîsînim. Min li dibistana Siryaniya xwendibû. Ew jî ez wêna ji bîr nakim ku ebûna derzên waneyên Frensî didan me. Hem jî mala me jî em tevî bi giştî me wê çaxê me dizanîbû bixwenda bû. Mesela fêrbûna tîpa. Ew Seydayê Cegerxwîn yekemîn car e ji xwe got min wî dît jî. Ji min re tiştên gotin ji bo helbestê, ji bo ritmê, ji bo zimên. Tenê tiştê herî li ser rawistiya got helbest peyva şêrîn e. Rastî yanî peyv te dî wekî ji xwe di pirtûka pîroz dî hatî yanî di pêşî de dibêjî peyv hebû, peyv jî ew ji bal Xwedê bû. Peyv çiqasî hêza wê peyv çiqas hêzdar e. Ji bo helbestê, ji bo hunerê jî ew peyva ku cihê xwe bigire, têkeve wî dîwarê ku pê te lê kirin ku cihê xwe yê siruştî bigire, cihê xwe yê tebîî bigire, ew peyvaya li Seyda li ser wê ser wê rawistiya. Lê ew bû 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 hêzek ji te re ew xwendina helbestê ji bo yî Seyda ew. Ê rast e. Ê di mesele Te got ana zê ê şano te got pênc deqin ne? Şano gelek jê min hene. Min şeş şeş heft şano hinik ji wan wergerandin, hinik ji wan min vezilandin, min fikre ji cîna birinin û hinik jê min ê min in yanî destnivîsê min in. Hatine lîstin yan? Pirê wan hatine lîstin. Di mehrecana di mehrecana şanoyê li Rojava ji xwe dest pê kir Rojava. Di her sî sala de min xelata tekestê send. Yek jî min wek tekes şand Diyarbekir, Amedê, Şaredariya Mezin. Ew pêşbirka a Ebdurehmanê Hekarî hebû, Ebdurehîmê Hekarî bibû. Ew jî xelata duwemîn min di wê nas stend. Navê wê çi bû? Navê wê li paş her zikreşiyekê rûreşiyek heye. Paş her zikreşiyekê rûreşiyek heye. Rûreşiyek heye. Yên vir tên bîra te navê wan çi bû? Ê li vir tên bîra me yek jê Êdî Bese bû. Êdî Bese sala ew 2015 xelata wî min stend. Yek di jî Gemardang bû a de Memdûh Edwan bû min hinekî fikir ji ba wî wir bû û hirz hizir ê wî bû û a dîtir jî a Mêhdî El Elewî bû yekî ew jî nivîskarekî Iraqî çû ser gilovaniya xwe ew jî min jêr wergerandibû. Şanoyî. Û navê çi yê yanî ana wê çap bibin? Na evana Yan wê bên lîstin? Hinekî din e. Evana hatine lîstin evana. Û ê got çap bûnî jî di Newroza de tev dihatine lîstin. Yanî pirê şanoyê ku min nivîsandinin pirê wan di Newroza de hatine lîstin. Yanî di mehrecana de. Te çima helbest çap nekir min ev fêm nekir. Ê nizam ez sedemê wê ez nikarim net bêjim çima. Nivîsandîne di kompûterê de Nivîsandîne na kompûterê ji xwe kompûterê mixabin carekê ew ew çîkek hat lê xist xerab bû gelek berhemê min winda bûn têt. Û navê çî te di kompûterê de nivîsî yan ser pela dinivîsî? Na ser pela. Ew ji wê rojê digot wilo li min kir kompûtere ji teknîkê aciz bûm ser pela dinivîsî. Tê bîra te meselen bêjin ji derveyî Cegerxwîn. Kê bêtir wilo em bêjin piştgirî yan jî lê sor kirên. Yani te behsa malê kir û mesela Yani wek bingehê bingehê yanî ji xwe Melayê Cizîrî û Cegerxwîn bû. Lê tişta ku ez bi helbestê girêdam û wilo aliyê min î ruhî ji hundir de lebitan bi rastî şehîdên Tevgera Rizgariya. Azadîxwazê Kurdistanê bû. Yanî çawa min ez hê hînî helbestê bûm, ew qasî wilo ruhê min bi wan ve hate girêdan. Bîranîna wa û Min nikarîbû pisindayîna xwe wa û jê xelas zetkirina kim. Yanî gelek cara dibêjim nema helbestê dinivîsînim, lê nisbetî min dema her şehîdik çêdibe, dibe wek derzîk ensolînê ku pê carek di giyanê min û dilê min dihejîn. Belê belê fermo. Ez ê vê carê çi ji me re bixwînim? Ez vê carê ev yek ser sînema em çêkiribû nizam ez bêjim nebêjim. Sînema Amûdê bû. Fermo. Sînema Amûdê ji xwe yek birayê min jî yek bû goriyê wê. Dayika min tim heta temenê xwe yanî day jî Tawiya temenê xwe jî tim navî wî bi kar tanî bê hemdî xwe. Her malek di Amûdê de goriyeke tê çêbû bi rastî. Dengê dilê diya min. Di şevek sar û ziwa de, di katê werzê payîzî, bayekî li gulzara min da, Gul pel ji dara min weşî. Xeberek hat dilê min lerzînek bi êş û jan bû. Agir bû nizam volkan bû qudûmê min de cemidîn. Ma dilê min ji pola ye kevirê kohê lala ye. Ne babîsok û lehî bû ev dera axa bela ye. Refek çivîkê birçî bûn, hin pinpinîk û masî bûn. Ahenga agirê dîn bû, di sînga min de pal daye. Min bi çi keseran ew xwedî kir, ji pûş û pelaxan min hêlîn jêr çêkir. Ji çiyan da ketim deştê li qatê, min ev bor bi tevirikan ava kir. Genim şolik û pembo bi sewalan re hev par kir. Ev şeva tim li bîra min, qêrîn û ha hewara min. Reg reş agirek ket mala min, hêvî xewnê min biraştin. Ne tenê Amûdê şaş bû, bi fîxan û bi hewar bû, li çar aliyan qal û behs bû, gotin gunehê me çi ye? Min pişta xwe timî bi agir xur dikir. Min ew parast di ucaxa xwe de anî heya vê derê. Dibe qedereke çepel kwîzê êgir şikand. Hineke nexêrxwaz mû di nav me de geran. Ez mirovek aştîxwaz im, hezkiriyê roja spî me, vedibim ewrên baranî ev dera bedew dimîne. Min di vê derê pir xwîn da, min gulokên ter û şîn dan, di hişê xwe de diçînim rîhan û gul û mawerdan. Vê destanê tim dixwînim, van şemalan dibîr tînim. Ew şehîd bo. Min bîr tînin her dema agir dibînim sor û şîn di cergê min şîn tên. Spas gelekî spas. Spas xweş. Eger pirsekê me mirov derbarê Amûdê bike, em bêjin nifşên nû li gorî danûstendina te, çûn hatina Zanîngehê mamostetî şevên mehrecanên xiricir in. Eger mirov di wê navberê de li helbestê bigere çawa yê rewş? Helbesta kurdî. Helbesta kurdî. Li gorî tecrûba te û danûstendina te li Amûdê han bibe rewş çawa yê? Mesela yek bipirse bê ka bajarê we rewşa mesela helbestê çawa ye? Helbesta kurdî bi giştî yanî ew bi şêwezekî asoyî tevaya kesên ku berê xwe didin wêjeya kurdî bi giştî berê xwe didin helbestê. Helbest li Amûdê baş e, asta wê ez baş dibînim. Lê ji bo helbestê yanî me tevda dest vê qonaxê kir. Belkî berê derfet tune bûn, berê pirtûkxane tune bû yan şêwazê ku mero karibe helbesta kurdî binirxîne û lê bigere ji bo ku mero şaneya yekemîn ji bo ku mero ji xwe re ava bike û li ser wê şaneyê. Şax û paxan ji hev derxîn û yan bibe xwediyê nas mero nasnamake kurdî jê biafirîne îro ev derfetana çêbûn. Ew tenê kêmî vê vê rewşê yî. Yanî ne hemû tiştên ku bê nivîsandin helbest e yan jî hemû tiştên ku bi bi kêşe deyn û weznê bike helbest e. Na. Helbest heger ku di bingeha xwe de berî ku bibe helbest atmosferê ku ji bo helbestê vezîne wek av û em bêjin axa guncaw be û baran û û atmosferê xweş pê bê dawî guleke şîn tê bê hin dide ewana belkî ew hemû tiştana henin bes ji bo ku bizreke xweşik mero deyne tofekî xweşik deyne di wê di wê erda delal de ew gelekî ew jî girîng e. Dema ku mero tofik danî û mero nizanibe ew tofaya rehê wê ji kî ne û çi kes û ji çi babetî û bezê bin guhê bavê wê ji ku ye dêmeke me nasnama Helbesta xwe winda kir. Ji xwe Beşîr li vê de pirsek pir girîng tê. Yanî çavkaniyên ku mirov bikare bi xwe perwerde bike. Yanî em zanin çi bi serê me hat, me destpêkê jî me behs kir yanî. Yanî ana wexta em bibêjin yên di emrê me de, temenê me de tên û mesela ana em hevdûr dipeyivin, hevpeyvîn bernameyê. Mesele Zekeriya ciwan e, xortekî nû tê, em behsa wî nifşî dikin ka rewş çawa ye. Mesela mero jêr bêje wê helbestê binivîsîn, me dê çi jêr bêje, çi şîreta lê bike? Yanî ana gelek caran pirsî, yanî ana helbestvanek ana azad dinivîsînî, nizam çawa dinivîsînî, çawa îşê me jê tune klasîk ne klasîk e. Mesela çê dibe Melayê Cizîrî nexwendibe. Wek nimûne li. Yanî mebesta me îşê me ji vê çîroka kî nûjen û kî nizanim. Karibe helbestê binivîsînî jî belkî wê têkeve bin bandora çandeke di de. Baweriya min de kurdekî ku helbestê dinivîsîne û Melayê Cizîrî nexwendibe û Selma Cizîrî nedîtibe û Memozîna Ehmedê Xanê nexwendibe û tiştên helbet ez bi ser zaravê kurmanciya bakur dibêjim û Melayê Cizîrî nexwendibe di baweriya min de wê nikaribe helbesteke bi nasnama kurdî yanî çi mijara wê bijî ew ne ew deyn alîkî wê nikaribe helbesta kurdî a ku karibe ji ruhê civakê xe û muxatabê dimîrê wê wê civakê bike. Ji bo wê berî her tiştî yekî ku helbestê binivîsîne gerek ji wê çavkaniyê vexwe. Pê girêdayî çavkaniyê ê navnetewî jî hene. Yanî em nikarin xwe ji dinyê tevdî xwe bikin. Ew paşxane. Em behsa ziman dikin. Em behsa zimên dikin yanî ne ne hemû ziman ziman tenê helbest çênabe mamoste. Yanî heger ku bi ziman tenê helbest çêbiwa wê zimanzan helbestvanê herî tewrî mezin bana ya. Yanî gelek cara ez vê dubare dikim. Seydayê Cegerxwîn pir cara dibêje ser ew ê strana xirabo dibêje. Dibêje tevî ku ez helbestvanekî bi nav û deng civak min dibîne ez xwe nabînim wisa. Bes dibêje ew jina kurdî ku strana xirabo gotî ez nikarim wek wêna wan pesn û rengdêran bînim zimên. Yanî bi ziman tenê helbest nayê avakirin. Rast e helbest bi zimên wek aliyê wênî bingehîn avakirina wê gerekî zimên e bes aliyê wênî kûrayî tiştên dîtir hene. Regezên di hene. Me got meselen em bêjin helbestvanekî ciwan ku dest pê dike gerek ji wê çavkaniyê vexwe. Berî her tiştî. Ew çavkanî mesela em bêjin Melayê Cizîrî gerek Melayê Cizîrî bi kurdî bixwîne ne bi zimanekî din. Ji ber wê min got mesela ziman. Bixwîne ku karibe ew ritmê wê Ew dengê kurdî, ew ew dilnaziya Melê Cizîrî ku di ruhê wî bimîne ku karibe dema ku helbestkê ava bike bê hemdî xwe bêhna Melê Cizîrî jê bê. Tê damezirandin. Yanî bi taybetî em bêjin ew aliyekî ji aliyekî dijî mesela tiştekî dijî li holê yî. Em bibêjin te behsa xerabo kir. Yanî di warê devikî de erê em dibêjin zimanê me qedexe bû, pirtûxaneya me tune bû di wê çarçeweyê de lê di warê yanî edebiyata a devikî de, zargotinê de, di warê dengbêjiyê de, folklorê de yanî meydaneke pir berfireh li pêşiya mirov heye ku xwe perwerde bike. Ew min got aliyê zatî, aliyê zatî henin, çavkaniyê me henin. Bes meselê me yanî em Ji bo ku ji xwe dagîrker pêşî çi dike? Dagîrker ji bo ku civakekê têxe dagîr bike pêşî li mejiyê wî dixîne, li ruhê wî dixîne. Wextê ku ruh çû, ruh vala bû, heta ku dora wî giş pirtûkxane bû, nizam çi bijî, ewaya ruh tê nema. Ji bo me yanî dagîrkerê me li ruhê me jî xist bi rastî. Ne tenê li aliyê me yî. Yanî tenê mayinên çandê bi ser me diwerkirin û çanda me qedexe kir. Aliyê mayinên derûnî jî bi ser me xistin. Hişt ku em nefretê ji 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 çanda xwe û ji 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 hunera xwe bikin. Ji xwe bi taybet rola herî xerab di Cumhuriyeta Tirkî û vê qonaxa dawî de ev sîstemên desthilatdarên kevneperest û şofînî ev tiştana ji bo civaka Kurda li dar xistin ji bo ku ruhê wan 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 ji aliyê giyanî vala bikin. Em em giş birîndarê birîndarê wan qonaxan in. Yanî ew yanî di di dîroka serdest û bindest, dîroka bindest û dakîrkeran, yanî tarîxê gişî wilo bû. Xala yekemîn talankirina bîr, bîr, bîr û bîrewerî û bermayên ku di rih, di Tawana herî mezin di seranserî dîrokê de goti Qetil'amekê ji aliyê çandî û ji ruhê civakekê re çêk. Yanî a civakeke ku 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 mayîn bi ser dibikevin û mala wî xera be û dîwarî xera bibe du sala kare ava bike. Ca tişkî din heye îro wexta em behs dikin nexwe em wek mesela ê diz û xwediyê malê em bi ser hevdû dibe bûn wexta em dibêjin kamê çawa wan çavkaniya bibînin çawa ji wan çavkaniya vexwin wexta tu bêjî meselen klasîk çawa giring e ne dengbêjî çawa giring e di wir de îca hêdî hêdî perwerde dest pê dike. Xwe damezirandin û xwe naskirin. Xwe damezirandin û xwe naskirin ana li ser bi şêwazên saziyan jî bên avakirin. Yanî bi şêwazekî stûnî yek li filan û bilan bêvan li filan derê em nikarin tiştê ku ji me hatine dizîn û talankirin em careke di vegerîn. Incex bi sazîbûnê em karibin. Ji xwe yanî aniha gel yanî derfet nema ji xwe em hatin dawiya bernameyê yanî xwezka Pirsek no serê min de û ser mesela ser mesela îro bi xwe û xwe amadeyî û avakirina em bibêjin ew ê seqa û atmosfera ku sibê ev nifş wê zarok mezin bibin û li derdora xwe çawa bi kurdî bifikirin, bi kurdî hest bikin û bi kurdî yanî di wir de em ê çawa têra wan bikin. Mesela ev jî munaqeşeyek bû lê em ê bihêlin carek din. Bi her hal ez pir kêfxweş bûm. Ji Amûdê heta nîvir dîsa jî gelekî spas ji bo hatina we. Hêviya gelek carê dijî. Îca zanê eger hûn bixwazin ez ê xatir bixwazim derdora du deqê me mane. Helbest û û vera dengê sazê wilo xweş bê. Ez ez bilez xatir bixwazim ku wextê we hebe. Temaşevanên hêja, bînerên delal şeva we ya mayî xweş be. Her bi navê xwe, bi navê helbestvanê Kurd Beşîlê Mere Newaf û hunermendê me Zekeriya Smaîl spasiyeke pir germ hûn di xêr û xweşiyê de bimîn şev xweş. Li Kobanê. Hovên dinyê ji her alî bi fikrên xwe yî reş û tarî mîna mar û gumgumokan bi ser xweşî tên vî warî. Piling û şêrê zozana hemî zikkêş li wan bûn yek, Ferat û Zab û Arasan bi pêlên sor vebûne çek. Li sîng û dilên keçikî li rû wan me dîwar danî, Qebûl nakin li van baxan ji bêlî nexşeyên manî. Mesîhayên li ser xaçan dibin gorî êş û janan. Di qada sebr û araman Eyûb nayê tevan qaman. Wek extîr û şemalane li ser bana xwe disojin, Temenê şeng û bilbilan di eşqa sor gulan rojin. Felek va nû li me geriya, bi zendê arînê çak bû, Bi kotek wê baran anî, li bejna çîçekê pak bû. Nên pelê van gulzaran ji bilî bê li wan xîrên. Xweşik in malê qencan e bi mishefan re hilînin, bi mishefan re hilînin. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz. Bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.